Serokwezîrê Israîlê Benjamîn Netanyahû roja Duşemê li bersîva pirseke rojnamevanekî derbarê ihtimala ji kar dûrxistina rêberê Komara Islamî ya Îranê Elî Xamineyî, Netanyahû nexwest hûrgiliyan bide lê got, Min hûrgiliyên planên me yên cengê gotûbêj nekiriye û li vir behsa wan nakim. Ez ê tenê vê ji we re bibêjim û ji min bawer bikin, çi hewce bike em ê bikin. Wî amaje bi siyaseta hikûmeta xwe ya li hember bernama navokî û çalakiyên navçeyî yên Komara Îslamî ya Îranê kir û got, Em li ser rêya serketinê ne û bêşik em ê bi dest bixin. Netanyahû berê di hevpeyvîna xwe ya bi ABC re gotibû ku dûrxistina Elî Xamineyî nabe sedema aloziyeke zêdetir li herêmê, ji ber ku bi dîtina wî çavkaniya sereke ya metirsiyê hikûmeta Ayetullah bi xwe ye.